Ev dem û hemû demê we bê kêf û xweşî bê, temaşevan û guhdarên Dirbêsiyê FM. Em careke din li we vegeriyan bi gotinên pêşiya. Gotina ku ji bo îro me hazir kirî dibêje, Heta kefa dest reş nebe, tama dev xweş nabe. Ji xwe em lê nava taxê bajêr in. Em ê dakevin nava kolanan, em binerin ka welatiyên me çi wateyê didin vê gotinê, gelo wê bizanibin yan jî nizanin. Merheba. Ehlen û sehlen, ser çavê min rûnatin in. Çavê baş apo. Wela saxiya we dixwazim hûn sax bin. Saxtir bê. Rewşa te çawa yê? Siheta te baş înşellah. Sax bin elhamdulillah. Wela wî re û ji hevala jî re. Elhamdulillah elhamdulillah ala kulli hal. Gotinek me pêşiya heye. Kerem. Gotina pêşiya dibêje heta kefa dest reş nebe tama dev xweş nabe. Ka tê çi wateyê bid vê gotina han? Evana dibê wexta ki dest ne teebê destê têr destê teebî ser zikê têr e. Ev dest teebê hetanî datînî ser zikê xwe. Wexta ki ne teebê nikar deynî ser zikê xwe. Wî birçî bi zikê wî. Yanî mana vê gotinê tê ser çi? Mana vê gotinê ki însan ki kar neke Birçî ye, ala tûla wê birçî be. Tu tişkî ji xwe fêm nakin. Kar kar huriyeta insên e, yanî çîka insên e. Şeref ji insên re yê kar. Em spasiya te dikin. Sax bê, sax be apo. Zanin, serçavê min selamat. Merhaba. Serçavan, sağ ol. Çavî baş? Elhamdülillah başım. Çavî? Sağ be gelek spas. Em karin te nas bikin. Evên Basil ji Kobanê me. Ser sera serçava birayê Basil. Birayê Basil gotinek pêşiya heye. Dibêje heta kefa dest reş nebe tehma dev xweş nabe. Tu çi maneyê dide vê gotina han? Yanî heta neweste tehma devê te jî xweş nabe. Yanî destê te newestin dev tehma devê te jî xweş nabe. Yanî ev mana Te neteebe tehma devê te yanî tu tişkî jî naxwe. Te spas dikin. Sax bî ser. Gelek spas sax. Merhaba. Ehlen û sehlen ser çavê min hatin. Çavê baş apo. Baş in elhamdulillah Xwedê ji we razî bê. Sax bê. Gotinek pêşiya heye. Dibêje heta kefa dest reş nebe tehma dev xweş nabe. Ya tu çi manê didî? Dibê destê teebî ser zikê têr. Destê me ne teeb zikê me jî têr nabe. He. Tu wî çavî bigire di berê ew din rehnî nade. Ava canê min ketiye va kayê derê re wê tama demê min xweş na. Vê insan kar bike. Ay dibê insan kar. Ma ma min ser kar ma nigê xwe ser kir. Ma çav ser kir. Bêyî wê jî nabe. Bêyî wê jî nabe. Wa em ana jî li erdê ne. Xwedê hifza we bike înşellah. Sax bin. Saet xweş bê malê ava. Xwedê dê bavê we bê û saeta we jî xweş ser vê gotina hanê û hatin muqabala min jî. Serê min sax bin. Belê pêşînerê me li vê derê gera me bi dawî bû. Bi gotina ku ji bo îro me hazir kiribû gotina me pêşiya digot, Heta kefa dest reş nebe tama dev xweş nabe. Wateya wê ji xwe me ji welatiyê xwe jî bihîst her kesekî wateyek dayê. Wateya wê ew ê ku insan di jiyana xwe de kar bike, bê kar jiyana wî nayê dubarekirin, nayê debarkirin. Li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin û her bimîn di nava xêr û xweşiyê de.